Belê ji ber êrîşa rêxistina DAIŞ'ê li ser bajarê Hesekê ku di encama yê dikarîbû hin taxin li başûrî bajêr kontrol bike û bû sedem ku beşê herî mezin ji xelkên bajarê Hesekê koçber bûn, lê hin welatî li ser axa xwe manin û ew dibêjin dibê mere ti carî zû bi zû li ser dev ji axa xwe bernede û mere koçber nebe. Derbarê vê yekê jî niha ez li gel malvatekê li vê dekê li taxa Til Hecer ku ew li vir manin. Berê roj baş. Tu wek welatiyekî tu û malbata xwe hûn koçber nebûnin. Xelk xelkên me gava ku êrîşa DAIŞ'ê dest pê kir ew ketin metirsiyê de û koçber bûn. Tu li ser xwe û ser zarokê xwe netirsiya ta ku tu koçber nebû? Xwedê ez netirsiyam, ez zanim taxa me taxek aram e û ji bo wilo ez derneketim û ez derneketim heya niha û dernakevim. Di nerîna te de ev welatiyên me nî ku koçber bûn, ew çi rûlo zû bi zû koçber dibin? Bi Xwedê ji bo tirsa zarokê xwe derketine. Bes ez ban wan dikim ku vegerin bajarê xwe ji bo alîkar bin bi hevalê xwe re ku vî welatî biparêzin. Belê spas. Belê niha niha jinek jî bi me re ye em ê jê bipirsin. Gelo tu wek jinekê niha tu li vir mayî tu pêdiviyên jiyanê hûn peyda dikin nanê we keskayiya we hûn peyda ne? Bi Xwedê pêşî gelkî zehmet bû bes an elhemdulillah yanî hemû tişt eminî ye. Ca tewrê xelk vegerin hîn çêtir e. Wê bêtir musaedeyê me bikin û her deqteqek hat em derk erê gelkî em tirsin ji vî dengî bes bi Xwedê heta ji me re bê me re dernekeve me re mirtehtir e. Berê niha li gel te jî malbat hene manin ya hûn tenê manin? Hene bi Xwedê yek heba hene. Hene mane. Ne em tenê ne. Bes yanî bêtir vegerin çêtir ji ber em ê bêtir mirteh bin. Wê bêtir dikan vebin, wê bêtir eman çêbibe, bêtir istiqrar hebe. Ya yufeddel alem vegerin yanî. Niha hin xelk vedigerin bajêr wek em dibînin niha wek va em dibînin otomobîl henin, hin dikan vebûnin. Li wê taxê jî xelk vedigerin? Ê vedigerin yek hebna vedigerin e. Belê spas. Belê wek ku hat xuyanêkirin ku beşê herî mezin ji xelkên bajarê Hesekê hîna koçber bûn lê beşê gomayê ew bangekê dikişîn û dibêje di hêviya wan ew e ku xelk vegerin ji ber ku taxên Kurdî aramî lê heye û bi vegera wan wê moralên wan jî.